Derbarê kampanyaya ku ji bo piştevaniya jinên Sûriye û peravê hatiye destpêkirin, em berê xwe bidin Qamişlo. Endama Koordînasyona Kongra Star Birêz Gulîstan Gulo li gel me ye. Birêz Gulîstan dema we baş be, tevger û rêxistinên jinan yên Bakur û Rojhilatî Sûriyê ji bo piştgiriya jinên li perava Sûriyê dest bi kampanyekê kirin. Di nava vê kampanyê de gelek çalakî wê werin lidarxistin. Her wiha di nava kampanyayê de jî bang hate kirin ku êrîş û komkujiyên li dijî Elewiyan bi taybet jinên Elewî werin rawestandin. Îro di çarçoveya kampanyayê de li bajarê Qamişlo çalakiyek hatibû lidarxistin. Bi giştî di çarçoveya kampanyayê de çalakiyên wê ku hûn ê li dar bixin û heya kengî wê bidome em ji we guhdar bikin. Dem baş ji bo te û ji bo hemê guhdarên hêja. Ji xwe em wek rêxistin û tevgerên jina li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî me pêwîstî dî ku em kampanyekê bikin derbarê komkujiyên ku li ser gelê Sûrî tên kirin, taybet gelê Elewî, jinan, zarokan. Ji bo wêna êdî me yanî wer erka xwe yî însanî dest pê kê dî ku piştî Sûrî ket merhelakî nû dê gerek Sûrî aram bibe, Sûrî ewlehî bi tê bê jiyankirin lê mixabin hîn jî Sûrî di rewşeke ne ewle de yê, Sûrî hîn qetil'am lê tê çêkirin, Sûrî rewşa wêna hîna ne diyar e berê wê bi ku ve yê. Ji bo wêna me me pêwîstî dî ku em hemû rêxistinên jinan, tevgerên jinan li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî û em wek Kongra Star jî di nav de ku em kampanya ragihînin. Ji xwe kampanya me bi daxuyaniyekê hat ragihandin ku êdî em gelek çalakiya di nav de bikin. Her wiha tiştê ku me kir yanî me kampanya alîkariyê kom dikin. Em wek din Ji bo ku em hîn zêdetir dengê xwe, dengê jinên Sûrî, dengê gelê Sûrî hîn zêdetir derkeve, kampanya îmzekirinê me li dar xistiye. Ji xwe îro jî li ber deriyê Netewên Yekbûyî li bajarê Qamişlo me xwepêşandek çêkir. Yanî em dibêjin seknek me da çêkirin û me name nivîsand ji Netewên Yekbûyî re. Ji xwe nama me de her ev tişt hat gotin. Ji xwe me bi du zimanan, me bi sê zimanan nivîsandibû, kurdî û erebî û îngilîzî. Ji bo ku em hîn zêdetir raya giştî parve bikin, komkujî li ser gelê Sûrî tên kirin, li ser jinan tên kirin, li ser zarokan tên kirin. Êdî di peyama me de êdî werin mudaxila rewşa Sûrî bikin. Yanî ev rewş wê êdî berê wê bi ku ve yê. Kesên ku îro hatinin fesailê ku hatinin, grûbê ku hatinin ku Sûrî birêve bibin nikarin Sûrî birêve bibin. Ji bo wêna êdî bi awayekî întîqam tên gelê Sûrî. Êdî hîcetê ku berê hûn bi rejîmê re ne. Ji bo wêna yanî îrî êdî şerekî taîfî di Sûrî de derdikeve. Ji bo wê em dixwazin hîn zêdetir raya giştî bal bikişi ser ku werin mudaxelekî ji rewşa Sûrî re bikin taybet Netewên Yekbûyî yanî civaka Ewropa yanî hemû cîhetên ku menîn in bi vî şerî yê ku destê wan di vî şerî jî de heye ji bo wêna banga me ji bo wa bû îro tevahî jinên li bajarê Qamişlo me li ber Netewên Yekbûyî ev name şand ji ware. Êdî ji bo wêna hîn jî çalakiyê ku em bikin di rêzê de hene. Ji xwe sibe jî li li bajarê Hesekê li Sala Mişwar em mûntedekê li dar dixînin. Ew jî hîn zêdetir li ser di mihwera mihwerekî ji bo komkujiyê li ser gela tên çêkirin û mihwerekî rewşa destûrî ya ku destûra Sûrî ya ku mafê kesekî tê tune yê taybet mafê jina tê tune yê ji xwe sibe bi berfirehî tevahî rêxistinên jinan, kesayet, roşenbîr wê vê va nîqaş bikin di vê muntededî ji xwe himla me jî heya 29 mehê wê berdewam bike hîn jî li pêşiya me em ê Himlê hiştaxê çê bikin, em ê nama bişînin yanî namê nivîskî me bişînin hîn zêdetir ji cihê menî re û gelek xebatên ku em hîn zêdetir bikin wek ku rêxistin û tevgerên jina ji bo ku em hîn zêdetir piştgirtiya wek herêmê yanî wek jinên Birêxistinkirî ji bo jinên ku rastî va komkujiya û va qetel'ama û va kiryarên hovane tê kirin em hîn jî em bêdeng namînin. Yanî. Erka ku li ser milê me dikeve ji bo tevahî Sûrî ku em hîn zêdetir wek jin rola xwe bilîzin, em pêşengtiyê bikin, em bikaribin ji bo Sûriyeke demokrat, ji bo Sûriyeke wekhev hîn zêdetir edalet pêk bê, hîn zêdetir aşîtî pêk bê, hîn zêdetir demokrasî pêk bê. Û erka me yê wek jin ku em vê pêşengtiyê bikin û ji xwe em vê rolê jî dilîzin. Belê Rêzdar Gulîstan Gulo endama Koordînasyona Kongra Star ji Qamişlo li gel me bû em te spas dikin. Spas ji bo we jî.